Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. Neuzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hey temaşevanê hêja. Xwedayê Teala nesîb ke îro me li ser we'za me, sohbet û nesîheta me li ser mesela sunneta Muhammed aleyhî selat ve selam ka bi sunnet dînê Îslamê de çi ye, cî nakê di hukm û qanûn û rêberiya Îslamê de çi ye, em ê li ser wê nakê biştexilin ey temaşevanê hêja. Çima em ê li ser wê biştexilin? Îro axîr zeman e hinek însan derketine dibêjin Quran besî me ye, sunneta Muhammed aleyhî selat ve selam ne lazim e. Em ê çi bikine ji gotinê Muhammed aleyhî selat ve selam? Qur'ana mubîn de çi helal be ew helal e, çi heram be ew heram e. Em jê pêvtir tiştekî qebûl nakin. Yanî hinek însanê wilo derketine kê ev axir zeman e, fîtne û fesadî û gelacî û her daîm tiştê batil wê zêde bikin. Nebî aleyhî selat weselam piştî fitna Decal de en fitna mezin fîtna axîr zeman e çunke wê dibê sebebê nake dibêje dibê a dema axîr zeman de heq û batilê tevlî hev bibe, tiştê rast û çep, tiştê heq û tiştê batil wê tevlî hev bibin, însanek hem wesfê îslamê tê de mewcûd bin, hem jî wesfê kufrê tê de hebin, bi sebebê nakê Nebî aleyhîsselat weselam ça sehf rîwayet heqê fîtna de û di heqê axîr zeman de û di heqê tiştê ku axîr zeman de heyamê ku pêşiya me yani îro ku ev wextê ku ev heyamê ku ev zemanê ku em tê de ne ev musîbet û bela û fitne û fucûr û tiştê ku werine serê me di heqê wê de nesîhet û teblîx û we'z û îrşada xwe kiriye û munebîhatî wî sehf gihane me, ey temaşewanê hêja em ji me guhdar ya Nebî eleyhîsselat weselam û Qur'ana sunne Qur'ana mubîn, Qur'ana ezîz, Qur'ana Ezîzê me guhdariyayê bikin ka bi Xweda û Resûlî nakê di heqê wê de çi dibêjin ge ya heq yanî ev însanê ku dibêjin Qur'an besî me rast e yoxsa Nebî eleyhîsselat weselam di sunnetê xwe de dibêje Qur'an û bi misleyê nakê ji min re hatiye şandin Ew mislê wê çi ye? Sunneta Nebî eleyhîsselat weselam e, sîreta wî ye, heyata wî ye, meşa wî ye, razana wî, rabûna wî nake, xwarin û vexwar xwarin û vexwarina wî nake, îbadet û taetî wî nake, zewca wî nake, îş û karê wî nake, her tiştî wî nake ne. Eceba her du ne. Veya an yek e. Îca ser wê nake me jî em ê îro ey temaşevanê hêja me biçek ji xwe re bifikirin. Ez ê sê hadîs û sê çar ayetê Qur'ana mubîn bixwînim û em ê ser wê nake bi hevdî re tewekkul û fikir bikin. Ka bê Xwedayê Teala çi dibêje? Yanî sadece însanek xwe bi xwe xwe bi xwe bi kindira xwe bi kindira Qur'anê bigire xelas be an xwe bi kindira Qur'an û sunnetê bigire encex wilo xelas be. Em ê ser wê nake biştexilin. Ya heq ev e. Însanek Xwedayê Teala di ayeta Nîsa 59ê de 59 de wiha dibêje, Estaizu billah, Ya eyyuhellezîne âmenû etî'ullah ve etî'ur-rasûl ve ulul emrî mînkum. Dibêje, Ey ew kesê ku îman bi Xwedayê Teala anîne, îteata Xwedayê Teala û pişt wêne îteata Resûlê wî nakê bikin, pey wê jî eynî weke we çawa ku ew win îteata Quran û sunnetê dikin, Quran û Xwedayê Teala dikin, Quran û Xwedayê Teala û sunnetê Muhammed aleyhîsselat weselam dikin, eynî wilo ew rêberê we, mezinê we, alimê we, zanê we yê ku îtaata Xwedê û Resûlî dikin, îtaata wan jî bikin. Xwedayê Teala di ayetê de wiha dibêje, Ji bo lo mesele di Qur'ana mubîn de El Estaizu billah nêzîkê 200 ayetî kerîme de, di ayetê dîlowan de Xwedayê Teala Behsa îtaata xwe û îtaata Muhammed aleyhîsselat weselam dike, dibêje biya min û biya Hezretî Muhammed aleyhîsselat weselam bikin. Ê halê hazir Xwedayê Teala baqî ye, îlelebet baqî ye, ema Muhammed aleyhîsselat weselam berî 1450 sal berê wefat kiriye. Ê pekî di wa ayet, ew ayet nes nebûne, nes û mensûh nebûne. Pekî ew ayet îro bi çi şeklî gerek em îtaata Muhammed aleyhîsselat weselam bikin? Ew jî bi sunneta wî ye, ew jî bi nesîhet û şîretê wî nake, ew jî bi munebîhat û gotinê wî nake ku ji sehabî û tabiîn û etba û tabiîn û qenc û başa gihaye me, bi wê dibe. Nî ya bê bêgoman sûretê Elî Îmran 102 de ji Xwedayê Teala wiha dibêje Estaizu bîllah di heqê çi de? Di heqê Îslamê de, di heqê îmanê de. Dibêje ey ew kesê qencî ku îmanî bi Xwedayê Teala aniye, îlle ku tu bibire bi navê bi navê Îslamê, bi navê Mislimantiyê, bi navê însanekê ku teslîm bûye bi îzzet û bi şerefa xwe ser rûyê elê erdê meşa xwe. û îbadet û taetê xwe bi ser Îslamê kirine, bi wî wesfî bi wî navî bimirin werin. Ayet-i kerîme wiha dibêje, Est'îzû billah, Ya eyyuhellezîne âmenû teqqullâhe heqqa tuqatîhi ve lâ temûtunne îlla ve entum muslimûn. Ey ew kesê ku bawer bi Xwedayê Teala anîne, ji Xwedayê Teala bitirsin. Bere xewfa Xwedayê Teala têkeve dilê we û bi şeklekî heqîqî, ne wilo bi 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 teqlîdî, bi virra û bi derewî, bi şeklekî samîmî û bi îxlas ji Xwedayê Teala bitirsin. Hûn bi çi şeklî bimirin, bimirin, ema Xwedayê Teala dibê îlleh îlleh ji bo na ku hûn xilas bibin, bere navê we Îslam be, navê we Musliman be, bi ser wesfê Îslamê, bi ser wesfê Muslimantiyê bimirin, eger hûn bi şiklekî dî bimirin, wellehî ezab ji we re wacîb e dibêje û tehdîda xwe dike. Û nîsa ayeta yekê de, nîsa te dît jin, manaya na jin e. Nîsa yekê de jî, Est'îzû bile Xwedayê Teala dîsa behsa îtaata Muhammed aleyhîsselatu weselam dike û wiha dibêje, Ya eyyuhe ya eyyuhen nasu teqqû rabbukumul-lezî xeleqakum min nefsin wahideti ve xeleqa minha zewceha ve bethe minhuma ricalen kesîre ve nisâe ve teqqullâhellezîne tesâelûne bîhi vel erham Înnallahe kane aleykum reqîbe dibêje, Est'îzû billah, Ey ew kesê ku îman bi Xwedayê Teala aniye, ew Xweda we ji nefseke tenê xuliqandiye, ew jî dêyek û bavek e. Yanî jin û mêrek, Adem û Hewa, hûn temam zarokî ne. Xwedayê Teala we temama û ji we her du ji jinekê û ji mêrekê aniye dinyayê. Û pey re jî dibe ji wî Xwedayê Teala bitirsin û men'a xwe ji masiyeta ku Rebbê Rebbil Alemîn tiştek heram kiriye dibe men'a xwe ji wê heramiyê bikin, ji Xwedayê Teala bitirsin, hifza xwe ji Rebbê xwe bikin. Yanî bi tobe û îbadet û taat, teslîmiyet û serxwarkirin û bi limêj û lawekarî, bi oldariyê men'a xwe yanî xwe muhafeze bikin ji ezabê Xwedayê Teala û û ser navê Xwedayê Teala jî dibe Dibe wextê ku hûn dua dikin, lawekariyê dikin bi navê Xwedayê Teala, wextê ku hûn îşekî dikin, sonda xwe ser Rebbê xwe dikin û ji wî Rebbî jî bitirsin û dibêje, dibe heqê xwediyê xwe, eqrebayê xwe û cîranê xwe û û malbatê xwe temama ji rîayet bikin, zulm û te'dîl kîs kesekî nekin, dibe bê şuphe. Xwedayê Teala ser we we temama dibîne û we temama ji we ji we xeberdar e û û muhafaza we temama dike yanî Xwedayê Teala me temama dibîne. Heta di ayetî kerîma de Xwedayê Teala dibêje ez ji damara şahê reha şehê ji însan nêzîktirî însan im yanî ji mirinê jî nêzîktirî însan im yanî Xwedayê Teala til ser wê alemê îro heft milyar û 500 heft milyar û 500 milyon însan hebe Xwedayê Teala eynî sanî eynî salîsî eynî deqê de eynî heyam û eynî anê de temama dibîne zana çi dikin wê çi bikin çi nakin temamê ilmî li ba Rebbil Alemîn e ji bo li Xwedayê Teala Di beyanê hûn tişt nadikin, li dora we melayket tune, veya kesek li ba we tune, hûn tenê ne. Eman eman heramiyê û gunehkariyê nekin çunke muhafizê we ê ku ê ku ê ku we dibîne û her tiştê we xeberdar e Xwedayê Teala ye. Hûn jî hifza xwe ji wî Rebî bikin bi xewfeke, bi tirseke bi îmanî, ne bi tirseke wilo şeytanî dibêjin ewka xwe bikin. Di ayetî kerîma ke dîse jî dîsa Xwedayê Teala Wiha dibêje, Ya eyyuhellezîne âmenû teqqullâhe ve qûlû qewlen sedîde yuslih lekum a'mâlekum ve yeğfir lekum zunûbekum ve men yutî'illâhe ve rasûlehu feqed fâze fewzen azîme. Ya dibê ew ey ew kesê Ew kesê ku îman bi Xwedayê Teala baweriya yê heye, ji Xweda bitirsin û riya musteqîm, riya rast jî di wê wê rê de û wê rêçikê de bimeşin. Û kî Xwedayê Teala her heyata we de her tiştê we tertîb dike, her tiştê we tertîb dike, eynî keza win tobe û îstîxfar bikin gunhê we jî ef dike. Kî dibêje îtaata Xwedê û Resûlî bike, ewana enca xelasî û azadî û rizgarî ji wan re heye. Ê ku îtaata Muhammed aleyhîsselatu wesselam neke û li pey nefsa xwe baze, baz de îlle dalalet jê re heye dibêje di ayetî kerîmê de û Xwedayê Teala di vê ayete jî heta dibê Qul în kuntum tuhibbunallâhe fettebi'ûnî yuhbibkumullahu ve yexfir lekum zunûbekum wellâhu gafûrun rehîm dibêje. Ey Ey dibêje bêje ya Muhammed ji kî re ji wa mumîna re wa însanê ku baweriya bi Xwedayê Teala heye ji wa re bêje. Dibêje bere tabi'ê te bibin peye bere li pey riya te bimeşin bere sunnet û rêçika te ji xwe re bikin rê û bere rêbertiya te ji xwe re. Qebûl bikin û pey te bimeşin. Eğer ku wilo bikin û ji Xwedayê Teala yani îdda we evde heye dibêjin em ji Xwedayê Teala hez dikin. Vêga em jî dibêjin, hûn jî dibêjin. Belkî vanê vêga ê ku guhdariya min dike ew ew temaşevanê hêja ew însanê Mislimanî ezîz belkî tu jî dibêje tu dibêje ya ez jî ji Xwedayê Teala hez dikim. İşte di wir de jî ayetî kerîme de dibe eğer ku hûn ji Xweda hez bikin îtaata Pêxember eleyhîsselatu wesselam bikin biya wî nakê bikin li pey riya wî û şopa wî bimeşin û rêyeke dî û şopeke dî ne neheq ji xwe re rê nebînin dibêje. Dibe hinganê dibe Xweda jî ji we hez bike û gunhê we jî ef bike û Xwedayê Teala Xefûr û Rehîm e yanî ef tewabîna kê wesfîna saf qewîn e û saf zêde ye û Rebbê min dewlemend e jî Rebbê min distî fire ye tu zulm û te'dê li însanan neke însanê tobe îstixfar bike îlle derîkî jê re vedike Û di wê ayetê de jî wiha dibêje, yanî dibêje ku wextê ku hûn hûn dibêjin ey Rebbê min em ji te hez dikin, biya Pêxember eleyhîsselat weselam bikin û bêemriya wî nekin. Ê Nebî eleyhîsselat weselam çi got, çi gotiye weaz û nesîhet û çi hadîs û sîret gihaye me temam di Qur'ana Mubîn de mewcûd e. Temam hukm û ehkamê nake di Qur'an de mewcûd e. Însanan derketine dibêjin Qur'an besî me ev ra dikin. Wextê ku Qur'an besî me Be û ew însanê weke Mustafa Îslamoglû, weke Mehmet Okyan, weke Ebdulezîz Bayindir, weke Taslaman, Toslaman, wan evkê wan wilo tirroviro. Ew însan madem Quran besî we ye û heta êvarî li her derê bang dikin û dibê Quran besî me, Quran besî me, çima hûn kitêba yaz dikin? Yaz nekin, ê Quran besî me çi hewcî kitêbê we ye? Demekî Quran ne besî we ye, îlle îzeh dixwaze, hûn dibêjin ya Resûlullah ti mekteb nexwendiye, Xwendin û ya nivîsandina te tune, lê em me master kiriye, me yüksek lîsans kiriye, me mektebê xweş xwendine, em ji te bêtir alim in, em ji te bêtir zanine ku ne heqê te heqê me ye, hûn tîne ser wê nake, ev jî kufr û dalalet e. Îca Xwedayê Teala jî di heqê va însanê wilo ku bid'a û dalaletê derdixin û rêçikê heq berdidin, ji dev Quran û sunetê berdin pey nefsa xwe diçin, ji wa re jî wiha dibêje, Est'îzû bîllah Muslîm û Nesayî de, Muslim 867 de û Nesayî 1387 de Est'îzû billah wiha dibêje, Emma ba'du fe inne xeyrel hedîsî kitabullahi ve xeyrul hedî hedî hedyu Muhammedin ve şerrel umuril muhdesatuha ve kul ve kulle bid'atin dalaletun ve kulle dalaletin finnar dibêje. Muhaqqaq muhaqqaq Gotinê en bi xêr, gotina en bi şeref, riya en meqbûl kelama Xwedayê Teala Qur'ana Mubîn e û rêçik û rêberiya en bi şeref û en însana bibe îstiqameteke heq riya Muhammed re sallallahu aleyhi we sellam e û tiştê ku însana ji nefsa xwe û ji çîrokê xwe û ji eqlê xwe jî difikire û derdixe mesneda yê di Qur'anê û sunnete tire jêr dibêjin muhdesat û muhdesat tiştê ku însana îcad kirine û tiştê ku ser navê Xwedê û Resûlî nake ku di Qur'anê mubîn de tinin û sunneta Muhammed aleyhisselatü vesselam de tinin weke taatekê nimêjekê îbadetekê weke îro hinek însanê mealîst dibêjin Xwedê besî me ye Muhammed ne lazim e veya Qur'an besî me ye Muhammed ne lazim e di heqê wan de jî dibêje Ev vana temam dibe tev uydurma ne, tev muhdesat in, tev çîrok in, tev vir in, tev tev îcadê însan in û pey re jî Nebî aleyhîsselat weselam tiştê ku piştî min îcad kirine temam bîd'at in û her bîd'at delalet e û her delalet îlle di agir de ye, di cehnemê de ye û sapixî ye. Sapixtî ye dibêje yanî ne riyeke heq e ev ji Xutbetul Hace de Nebî aleyhîsselat weselam wiha dibêje, Ê me jî di ayeta Quran de got Xwedayê Teala Etî'ullah we Resûluhu dibêje îtaata Xwedê û Resûlî bikin heta Muhammed aleyhîsselat weselam weke 1450 sal berê sankî îro ê Mustafa Îslamoğlu, Mehmed Oqyan û Ebdulezîz Bayindir û Filo Zur û Vanê û li wê derên wê bêjin Quran besî me di heqê wan de bîle hedîs ne sehîh gihane me, sunnet ne sehîh gihane me. Resûlullah aleyhîsselat weselam ez kesekî ji we nebînim ku sibeyê sunneteke min, hedîseke min li balê bê xwendin ew jî bêje berde ji vira çîrokê Muhammed aleyhîsselat weselam esteîzû billah berde ji dev va hedîs û va sîret û rîwayeta Quran besî me em çi tê de heq bibîn ew heq û çi bibîn heram e heram e heta Metîn Yüksel Efendî Edîp Yüksel Est'îzû bile Metîn rehma Xwedayê Teala ser be şehîdekî Îslamê ye birayê nakê jî bûye zindiq kafir ji xwe digot ku wahî ji min re hatiye cewîna jî digot ku ya di Qur'ana mubîn de sadece xinzîr yanî wehş wehş heram e êwa em em wehş gereke nexwin em karin kûçik jî bixwin. Em karin kerê jî bixwînin, em karin hirçê jî bixwînin, em karin her tiştî bixwînin. Ama di Qur'ana Mubîn de Xwedayê Teala gotiye sadece xenzîr heram e necis e, xencîr xenzîr gerek em nexwin ema em xarîca wê çi bibîn gerek em bixwîn. Neûzûbillah çi îffetsiz, çi îzzetsiz ve şîret gotineke batil. Îca Nebî aleyhissalat weselam Cabîr bin Abdullah sehabî nake rivayet kiriye dibê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wiha gotiye berî wê ji ez ê ji we re vê bêjim di Nebcem suresî de Xwedaya Teala basa Îsra Mîracê dike berî wê nake jî dibêje ve necmu îza hewa ma dalla sahibukum ve ma gawa ve ma yentiqu anil hewa in huwa illa vahyu yuha allemehu şedidul quwa dibêje dibêje stêrga go ditefire ditemire Ditefe veya hunda dibe ez sûnd û qesem pê dikim. Sahibê we yanî Resûlê we, Nebiyê we, hevalê we, dostê we Muhammed aleyhîsselat weselam ji riya heq ne şaş nebû, ji rê derneket, ne ne cinek, ne şeytanek, ne îfrîdek miselatî wî nebû. Ewîna her çi ji we re dibêje îlle wehya Xweda ye, ji nefsa xwe tiştekî nabêje. Çima ew wehî yanî Cibrîlî Emîn wînê ku quwetî ye, muhkem e, wextê ku perrekî xwe li erdê xe kare çiyakî bîne xwarê bi wesîla wî nake Xwedayê Teala ew wehî nazil kiriye û şandiye jê re. Ew Muhemed ji nefsa xwe naştexile, ava ye ew Muhemed ji nefsa xwe naştexile û Ebû Yala û Heysemî û Kenzul Umal de wiha dibêje Est'îzûbîllah Asa en yukezzibani raculun ve huve mutekki'un alel erikatihi Yebluğuhu'l hadîthu annî feyekûlu mâ kâle zâ Rasûlullâhi da' hâze ve hâti fîl Qur'an mâ fîl Qur'an dibêje dibê muhtemelen yanî bê goman yek ji we ser kursiyê xwe rûniştiye lingeka hevtiye ser lingekê. Wê wê peyre jî tiştê gomgotiyê bê virra derawe kezbe. Yanî ez ewê di heqê min de însanek mesela cana em cedê dikin lo cana em wilo îstişare mişawere cana em bi însanekî re minazara dikin di wir de tu sunneta me Nebî aleyhîsselat weselam tîn ew dibe ne wilo ye. Pêgamber jî gotibe ne wilo ye. Ev hêna kezba Resulullah aleyhîsselat weselam e yanî tu ji Resulullah re dibêje tu derewa dike ya Muhammed tu virra dike ya Muhammed estîzû billah dibêje wê zilamek tê Ew ê hinek herin sunneta min ji însan re re bixwînin, wana ji wê ningekî bajin ser lingekê ser korsiyê xwe, li ser qoltixê xwe wilo bêjin û wextê ku wextê ku pişta xwe jî dane kursiyê xwe wilo bi rehetî, wextê ku hedîseke em gihayê ew ê bêje vir re. Ew ê ew ê ji hedîsek ji me bigihê wî nake ew jê bêje vir re vir ra dike û Û Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tiştekî wilo negotiye, berdin ji dev hadîsê Nebî aleyhissalatu vesselam, Quran ji me re bes e, ji Quranê behs bikin. Û Nebî aleyhissalatu vesselam Ebû Yala û Heysemî û Kenzul Umal de wiha derbas dibe, kî rîwayet kiriye, Cabîr bin Abdullah dibêje, dibê Resulullah aleyhissalatu vesselam gotiye wê hinek ew ê zemanek were, heyamek were, ew ê hinek hadîsê min, sunneta min weaz bikin, îrşad bikin, Ew zilamek jê pişta xwe bide kursiyê xwe roneyê, min di nav kêfa xwe de belkî çaya wî nakê, çixara wî nakê, qehwa wî nakê li ber e, bi tiştê di Quranê de heye ez qebûl dikim, tiştê ku Pêx Muhammed aleyhîsselatu wesselam gotiye ji dev wan berde. Ji te dibêje însanekî wilo nebînim dibêje. Di hedîsa dua de Hezretî Mîqdam bîn Medaî Kebîr rehîmullah dibêje ki Resulullah sallallahu aleyhi wesellem wiha gotiye, Est'îzû billah, Ela hel assa raculun yebluğuhu'l hadîthu annî ve huve mutekî'un alel erikâti feyekûlu beynena ve beynekum kitâbullâhi themme vecednâ vecednâ fîhî halâlen estehlelnâhu ve mâ vecednâ fîhî harâmen haramnâhu ve inne mâ harame Rasulullâhi kemmâ haramallah dibêje Nebî aleyhî selat ve selam dibê bere xebera we jî hebe. Zilamek ser kursiyê xwe rehet û bi di nav konforekê de rûniştiye. Wextê ku hadîseke min gihayê, gihayê hineka behsa hadîse ji min gihandî, dibêje ê wiha bêje. Ev ê bêje di nava me û we de Qur'ana Kerîm bes e. Em tiştê tê de helal bibînin helal e, em tiştê tê de heram bibînin heram e. Wilo dibêje. Û dibê berde ji dev sunneta Muhammed aleyhissalatu vesselam Nebî aleyhissalatu vesselam ji paşê hedîsê çi dibêje? Dibêje kî aleyhissalatu vesselam dibêje dibê fe inne ma haramallah harame Rasulullahi kemme haramallah heya we ji we hebe tiştê ku Muhammed aleyhissalatu vesselam heram kiriye weke ku Xwedayê Teala heram kiriye. Wilo zanbin, wextê ku hûn înkara sunetan bikin û muxalefeta sunetan bikin, wellahî hûn ê hene dalaletê, hûn ê hene ser kufrê. Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de jî dibêje, şertê îmanê jî amenû bîllahî we resûlîhî. Îmanê bi Xweda tenê neynin û Resûlê nakê Muhammed aleyhîsselatu weselam jî bînin. Wextê ku ez bê min amentu, min îman anî, ê amentu bîllahî we melaîketîhî we kutûbîhî we resûlîhî. Demekî Önce melaiketî nake, kîtabî û resûlî nake. Wextê ku ez Muhammed aleyhî selat we selam ez ez bêjim Wallah Resulullah sallallahu aleyhi ve selam tiştê gotiye û gotina wî ne ji bo min ti mana nîne ev. Neûzû bîllah kufr e. Ev neûzû bîllah ev masiyeteke batil e. Ji bo lo Nebî aleyhî selat we selam hadîs hadîseke xwe sehîh de wiha dibêje Ela înnî utîtu kitabullahî kita kitabe kitabullahî we mîthluhu me'ahu dibêje. Bere xebera we jê hebe dijmire nazil bûye çi? Kitaba Qur'ana mubînî Xwedayê Teala û bi mislê nake sunnet. Yanî eslinde li gora Îmam Şafî rehîmullah ey temaşevanê hêja wiha ye, Quran û Sunnet her jû ji çi ne wehî ne. Yek metlûv e û yek xeyrî metlûv e. Yek di nava pirtûkê de ye, nava kitêbê de ye. Em jê re dibêjin kitêba mubîn, Qurana mubîn, Qurana pîroz û yek jî xeyrî metlûv wehî ye, ew jî Cibrîlê Emîn û ya jî bi îlhama, bi xewna Xwedayê Teala îlhaqî û Nebî aleyhîsselat weselam kiriye, we'z û nesîhet û îrşad û emr jê re şandiye. Wî jî helal û heram ew kiriye. Heta ayetî kerîmeyê we ma atakumur-rasûl fexudûh we ma nehakum anhu fentehû dibêje. Dibêje ew Resûl çi ji we re helal bibîne wî helal bibînin û ji we re çi bêje bê heram e wê jî heram bibînin dibêje. Xwedaya Teala dibêje di Qur'ana Mubîn de heşr hefta de. Ey temaşewanî hêvja di Qur'anê de wika delîl hene ehmeq ne bê ehmeq ne ker ne hov. Çawa dibêjin sunnet ne lazim e Quran besî me ye. Quranê de her tişt hatiye ji me re nazil bûye. Wilo tiştekî wilo heye. Win ser Quranê xeber didin, win tercuma wê dikin, win îzaha wê dikin, win mezin dikin, win firre dikin, win win ser wê na minazara dikin. Lê win dibê welle Quran ayet hatine lê Muhammed aleyhisselatü vesselam devê xwe venekiriye ama çi çi jê re hatî ew wilo întiqalê Mislimana kiriye û ji xwe dikoşa ke diruştiye hîç xeber nedaye. Tîne ser wê nake. Çima win di nava salekê de 6000 tweet davîjin, 6000 tweet davîjin û lê ew dibêjin milyonek hadîsê Nebî aleyhîsselat weselam tune tevr in îftira ne. Demek ki Nebî aleyhîsselat weselam bi vê zane heta di hadîsekê de Ebu Hureyre rîwayet dike. Ev hadîs ji Ehmed bin Henbel Musneda wî de, Îbnî Meca, Xatîb Tarîxul Baxdad de vê hadîsê pênc sehabiya Ebu Rafî el Mîqdam Ebu Rafî el Mîqdam bîn Meda îl Kerîb, Îrab bîn Sariye, Ebu Hureyre, Cabîr bîn Abdullah, Xalîd bîn Welîd ji va sehaba jî ev hedîs rîwayet bûne bi şekl nedî dibêje la e'rifenne ehad ehadde minkum atahu anni hadîth ve huwe mutekki'un alel erikati feyekulu el etlu bihi aleyya Kur'anen ma ca'ekum anni min xeyrin qultuhu em lem Qulhu fe inne fe enne equlu ve ma atakum min şerrin fe innî la equlu şerreh. Dibêje ji we kesek wextê ku hadîsek ji min giha guhê we we bihîst. Însanekî ku ser kursiyê xwe rûniştiye û lingek avêtiye ser lingekê waziyeteke wilo de wextê ku yekî ew rîwayet jê re şand bêje bê Quran Quranê bixwîn ji dev sunneta Muhammed aleyhîsselat weselam berdin. Saqin ha tiştine wilo ji we nebihîzim dibêje Nebî aleyhîsselat weselam. Çima? Çunkî dibêje Ela înnî utîtu kitabe ve mîthlehu me'ahu dibê çimkî Xwedayê Teala kitabek û bi mislê wê ji sunnet ji min re nazil kiriye. Ev jî sunneta Nebî aleyhîsselat weselam e. Resûlê Xweda wiha dibêje, Ey temaşevanî hêja! Ji bo lo Xwedê ji we razî be, Quran û sunnet terkayê nabe. Însanekî ku ji dev sunneta Muhammed aleyhîsselat weselam berde, îlle jê re dalalet heye. Însanek nikare terka Muhammed aleyhîsselat weselam bike, wextê ku tiştekî wilo bêje wê here kufrê. Heta Îmam Şafî rehîmullah gotineke wî wiha ye, Te dît em kurmanc, yanî em miletê kurd, kurmanc, Kurmanc, Dimil, Zaza, Soran, Loran, Gewran veya Hewraman ferq nîne. Em giş Kurd Misliman in. Me îman bi Xwedê û Resûlê wî nake aniye. Di ayeteke û gişê Kurmanca jî gişê Kurda jî mezhebê Şafî. Tabi'ê wî ne. Bije Îmam Şafî di heqê sunneta Muhammed aleyhissalat weselam de wiha dibêje, Estaizu billah, Hezretî Pêxember sunneta wî di Qur'an e, tefsîra Qur'ana mubîn e û û muhkem e û îzaha wê nake û tefsîra wê nake dike dibêje. Yanî ev jî mutlaq e yanî heq e. Heta ayetî kerîmê de Nîsa 65 de wiha dibêje Xwedayê Teala, Fela we rabbuke la yu'minûne hetta yuhakkimûke fîma şecere beynehum thumme la yecîdû fî enfûsihim xerace mimma qedeytu we yusellimû teslîma. Na na ser heqê Rabbul Alemîn wextê ku di nava xwe wana wana em yanî em Misliman di nava wan de îxtilafek derê û te di nav xwe de bikine hakem yanî bikine qadî û di heqê meselakê de te bikine şahîd. Wextê ku te hukmek da ku di dilê xwe de tam bi teslîmiyetekê qebûl nekin wana ya heq nebûne îslam û bi heqî li îmam Xwedayê Teala neanîne dibêje ayet-i kerîme kîjan Nîsa 65 de. Yanî wextê ku Resûlullah sallallahu aleyhi we sellem di heqê meselakê de xeber da, şor kir, weaz û nesîhet û îrşad û Teblîg û û minebihetek li muslimana kir û ev hat ev me bihîst hate guhê me û wextê ku me û meselake me jî derket nav di muslimana de me munazara kir îxtilafek kete nav me û me muracatî Qur'ana Qur'ana hekîm kir Qur'ana pîroz kir û Qur'anê û sunneta Muhammed aleyhisselat wesam hukmek derxistin Dibêje însanekê ku bi kamil mumîn be, bi heqa heq îman bi Xwedayê Resûlî anî be wextê ku Resûlê Xwedayê Teala hukmek da bi dil bi dilekî selîm, tam bi teslîmiyetek û bi îmaneke qewîn gereke qebûl bike. Wextê ku qebûl neke bi heqî nebûye Misliman. Ev ayet jî wiha dibêje demekî îlle Muhammed aleyhî selat we selam îlle gereke Mislimanek îtaata pêxemberê Xwedayê Teala bike ne li go nefsa xwe û hewa xwe û li gotina çîrok û Em a tiştkê dê huk bike gerek îlle li gora Quran û Sunnetê xeber bide û li gora Quran û Sunnetê hukmê Xweda û Resûlî nake bîne ku bibe mu'minekî muteber ji bo ey temaşevanê hêja kî çi bêje bêje anayasa me Quran û Sunnet e. Qur'ana mubîn û Sunneta Muhammed aleyhisselat weselam wextê ku em jê dûr bibin em ê hene dalaletê kufrê wextê ku em jê qut bibin em ê îmana xwe bavêjin agir bi destê xwe. Ji bo lo gerek em îtaata Xwedê û Resûlî nake bikin. Gerek em ji tiştê bîd'a dûr bibin û gerek em ser kursiyê xwe rûnên. Wextê ku em ser kursî rûnên bi edebê xwe rûnên, di heqê Quran û Sunnetê bê îlim gerek em neştexilin. Wextê ku em biştexilin em ê helaq bin. Îro Google derketiye, YouTube derketiye, Instagram derketiye, Twitter derketiye, her kes vit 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 tiştna diştexile. Ama tiştê ku biştexile xelet be û di Quran û Sunnetê de tune be, ew wîna îxanetê bi Xwedê û Resûlî wîn dike. Wextê ku di heqê hedîsekê û nasekê de û ayetekê û meseleyeke îslamî de bi tiştekî niza bi hema bi eqlê xwe biştexile, îxanetê li dînê xwe dike û bêîmantiyê ser xwe tîne. Ji bo li ey temaşewanê hêja, eger hûn xilasî û azadiyê bixwazin, hûn bixwazin ku Xwedayê Teala we roja qiyametê bi wesfê îslam û mumîntiyê qebûl bike, Hukmê vê ayetê ji bîr nekin, Elî Îmran 102 de, Ya eyyuhellezîne âmenû tequllâhe heqe tuqâtîhi ve lâ temûtunne îlle ve entum muslimûn. Ey ew kesê ku baweriyan bi Xwedayê Teala heye, ji Xwedayê Teala bi xewfeke û bi îzzeteke xweşik bitirsin. Men'a xwe ji heramiyê bikin û îtaatê tiştê baş û tiştê paqij û zelal wan jî bîne cî. Xwedayê Teala dibêje, û bi teslîmiyeteke bi îzzet jî teslîmî Xwedayê Teala bin û roja qiyametê îlle bi îslamê bimirin. Bi navê muslimantiyê bimirin, ne bi navê sosyalîzm, komunîzm, marksîzm, lenîzm, mealcilik, deîzm, sosyalîzm, kemalîzm bi wan ava nemirin. Veya demokrasî, îlle îslam, îlle şerîat bi navekî wilo bi îzzetekê bimirin dibêje, eger ku ew nemir wilo nemirin îlle ezabê Xwedê ji we re jî heq e, musteheq e. Xwedayê Teala men'a me ji ezabê Rabbê me bike, Rabbê me temam me ji Quran û Sunnetê heq û tewhîdê dûr neke. Xwedayê Teala bik me bike me bike oldarne ezîz, muslimanne teslîm, însanne bi şeref, Însan ne weke sehabiyê Nebî aleyhîsselat weselam ku bi îzzet û îman û îxlas rê û şopa Muhammed aleyhîsselat weselam dajo me ji wana yaske. Amîn welhemdulillahî Rabbil alemîn. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecmaîn ve şuhedai ve salihin lillahi teala. El Fatiha. Temas salavatullah.